Da wekî momê min şol ket mala Salihê navdar e li vêrê eh. Ew teqrîben eve sala şêstê bêje ya dest havêtiye vî şolî. Bes berîngê li vêrê nebû bijin ser şar'ê reîsî ew şar'e bû li vêrê bijinê meydan şar'ekê wekî bijin rêkeka kevin bû li vêrê. Şinîka tehwîl bo vêrê û heta vê gavê yê berdewam e ser vî şolî. Eh marke bahrabtir me yêt heyn yêt Swêsrî yêt baş baş. Yet yabanî yet baş baş wekî Casio ye, Q&Q, Seiko, Citizen, Orient ev market merûf in. Me teqrîben yê heyî. Yet Swêsrî jî meselen me Sêrtînaya hey, Tissota hey, Longines heyn bêjin Radoyê heyn, ev marka Tissotê heyn ev hindek marka nav û deng me yê heyn yet baş. Yet baş hema yet Swêsrî her duk yabanî her duk baş in. Ent lav lav in û baş in jî. Marke vê gavê e. Vê gavê maşallah alemiya pêş ket gelek ev internete ev sayte vebûy. Hema hemî nava yê dî zanin. Çêt nîsayî bên û çêt rîcalî bên her duka baş baş zanin. Vê gavê şaraza bûyîn bo hemî çite. Vê gavê wextî da hosa bes vê gavê ne. Vê gavê tên ew nava dibêjine me. Hema dibêjine me filan meselen Tissot heye, Rolex heye, Breitling heye. Nava hema dibêjin bêy ew dî. Biha me ya hey em bêjîn 5000 a yê eqel si'ir û ya hey cama tu çendê bêjî ya hey 5000, 10000, 20000, 30000 ve vekiriye mala heta 1000 dolar, 2000, 3000 a wê ve ji me yê hey. Ya me hey yê hen gelekî digirin bes ya me hey bi gavê rado ye. Rado heta 5-6000 dolar a ji me ya hey û ihtimala pitir jî. Yê afreta me yê marke hey em bêjîn Armaniye, Dikenway, Versace, her cara Rado, Tissot Yêt nîsa yêt hey, dikînî yêt hindek markêt ew diyêt hey. Casio me ya hey ya berfireh yêt nîsa ye ma markêt bahrabtir yêt hey. Yêt hey bi zeman yêt evêt erzan meselen 20,000 30,000 û kêmtir û pitir bahrabtir zeman gel nîne. Bes evêt meselen 100 dolara û hêr ve zemanê li gel hem şêm zemanê jî bideynî û hey zeman jî li gel. Zeman bahrabtir saleke meselen edekê wê şikest, patriyek xirab bû tiştekê Em şên çiyanên me da bi çêkeyn an firekeyne şerîka wê ya hey. Warke ez neşên bijme te ev e bes bahra pitir pa teb'an tebeqa ci hêla vê gavê hema di sehketê cilkê wî yê sor e saeta wî ya sor. Sehketê kesk e saeta wî kesk. Sehketê hema hosa dîf ew diya nî. Hema her rengekê cilka vê gavê tişt wisa ye hey. Kesk bit, sor bit, zer bit, şîn bit hema tu çawa bêjî ya hey. Warke ev haletê tu sa gelekê çêbûn. Necara demjimêra ya ew dî ji desta kevit tişkê bes vam em bijî hindî di vêrê ve ji destî bikevit ema xema me ye. Bes heke bire ji derveyî dikanê meselen mal emeleyî li hinde cara pîçekê ew diya hey. Mesel vêrê destê me da nîwî da bikevitin em hind ser ew dî nakin. Warke halê hazir Seyda Mamed vêrê ya hey. Tayê serek me yê heyn me'mîl meselen wekîl Erbîlê, Zaxo, belkî Silêmaniyê. Hinde birayê min wekaletê hindek marka me dayne vê mesela ştî Casio ye, ştî Kio ye, hindek marka Diamond e, Raymond e ve em wekîlî em deyne hindek camêrê dîş. Vê gavê ne zirov pîçekê hat nexwarê. Tu dibînî qeyraneka ew diye em bijme te di berfireh keyn nebarke. Vê gavê ho sabit ne ke bes wez'e çêbû ratib bû eve hatine wicûdê û berfirehî ket me niyet bû. Bes piştî wilayetê em me teqrîben eveya sinûrdar kirî. Ne bawer bike ya me bes bahrabtir firotin komî û bikir. Enî ji vê zêdetir ne. Wek ku dî ku wekî bijî teslîhê çêkirin û sexbêrkirina wê ne. Ewana me sala li gel şerîkê bi xwe bi xwe heye evê bi 3-4 hezar dolaran şên ser wê karta wê meselen zemana wê firêkeyne ji derve. Meselen min dê wê ka saleke çend em deynê. Wê rê de welê bêt em şên ser ew diya wê firêkeyne ji derve. Bahrabtir yêt Swêsrî ne vê gavê. û yabanî me geleka hey. Mesela işte Casio, Seiko, Citizen ev hinde markên merûf in. Yê dî jî me yê heyn barke yê bahê kêmtir jî sînî ye. Ev e ew jî ya hey. Tiştê baş bînî tê hey yê hey gelekî baş e. Ma baraktir me neynaye ya bê serûber. Île ya baş be. Ez bawer nakem wisa razî bit. Bes pawca dimîn tel wî ew ê çite wê rê dîf wijdana wî. Tiştê hey yê gelekî erzan pa hindî erzan bit bê serûbertir e. Hindî pîçekê pitir bit yê baştir e. Ev dibû te çêket wisa. Hema vê gavê em dibêjin Omix eslê wê sînî ye û ya merûf e û berbelav e em bijîn saeta rêncber e. Hema saeteke ya erzan e û ne av çilê ne xirab e ne şikêt ya mezbît e. Ev hetîmal e. Şêwazê wê wila ya ne ya ew diye bes ya baş e yanî bijîn tiştekî hosa. Ya sivik ew ya xefîf e em bijîn em saeta rêncber hema. Bawer ke eve bahara bi terewê em bêjîn yê rêncber yanî şol dikin. Em axlebe ya şolî. Şolê axê e cotyara û sexbêrê xaniya û ewa hene ma am şol ku rêncber bitin. Em bahrabtir bêjîn şolê pêşmergehî ve ye diyar e. Yanî ev hot hosa pa vê gavê me şerekê berfirehê heye gel va Daeşa û ew diya. Vê gavê em gelek ava deyne pêşmergeyê yanî quweta wê bo avê her bijnê cîşok marka Casio ye yabanî ye. Em vana gelek deyne pêşmergeha. Ya qayîm e. Bi zidê wekî tişt vê bikeve zî bi zî şikestina wê nîne. Bo avê ya qayîm e. Yani gelek a qayîm e. Bo saf eda bikeve ya mikum e. Şêwazê wê ne ew cayê hey asin jî hosa û ya hey plastîk jî. Plastîk piçek qayîmtir e. Em bêjin ya mikum e gelek. Ev çend e? Heta çend e? Vê gavê me yê tenê teqrîben 28 heft dolareka û heta sed û tiştek dolara. Ew dê çend e? Ev hevê gavê bi 138 dolara ne. Ya hey jî nefsî mesela ve piçekê kêmtir her Casio ye 28 dolara ne. Her her duk ek marke ne. Mesela vê muwasfat pitir in. Yani pir tiştê tê de. Mesela bo avê baronometer hindek tiştê herarî ew ê tê de Enî bikir şolêt pêşmergehî tên. Ew ya tê de heyşit wisa. Eva 20 dolarî çi? Ev ê hema şehrî yewmî saeta 24 û saeta dî zêdetir tê de ne. Mesela roj û heyf tiştekê ma bo rojane tu îstîmal key. Çi bo em deyne leca zava bo şexsî hema ser çi bitin dirist. Em ji lêra xwe re rastîtir derxewe. Mesela ev ê tenê ne. Em bêjinê rado me halê hazira hey li vêrê. Yê baş baş ev mecmua he kamil. Û di bin wa da loncîne. Em dibêjin meselen êk ji vana ev ye. Ev e Swêsriya esliye vê gavê li def me vê gav 6800 dolaran e. Ev ha êk ji wan e. Cayê teyên kêmtir 500 600 heta vî qîmetî îhtîmala pitir jî yê teyên. Zamana wê bahrabtir wek şerîke de teme saleke du ne. Heke îşkalek hebitin ne zêdetir. Ev ê dî loncînin. Mesela loncîn ev ê gavê tasmîmê tu jî markeka qedîm e gelek ya Swêsrî. Ji rengê belê el dihokê dikirin. Maşallah ya dî bûy. û yê dî mesela marka dî me ya hey Tissot e. Mecmua he. Aylet em bijîn îş emrê tu ihtimale 27 8 sal û mezin. Ev markê Tissot markeka her ya Swêsrî ye aslî. Ca me tey qayîş me ya heye madenê sivik bijnê tîtanyum. Madene bi zidê hesasiye ji mesela ka hey hesasiye hey cildî zincîra ev ev bijnê tîtanyum madenê sivik e. Yê sivik e û hesasiye jî çênake. Tiştê xosa jî me yê tey. Her ev sêrtîna dibêjnê ew jî her Heya hey vê gavê. Nîsayî jî teyn û malet rîcalî jî. Hindekê teyn hesasiyay neşên çi madena bikene dest. Bes eve ya hatiye çêkirin bi zedî wî tiştî jî. Evê dîvca me şexsî ne yê mirov yek girêdayî ne. Hinde ji bahra bitir hinde ji deyna zava jî miteem. Ser gustîrka zêrî tê ser ya zîvî têtin. Şêt bo her du ka bikete ber xwe. Bihayet wana barke me yê teyn. Mesela nevê heme yê teyn hindek. 70 80 dolar heta sed û tiştek bes wekî min gotiye birayê xwe Tîsot bihra pitir ji 300 û derbas bû. Sê, çar heta 500 600 dolara jî nav Tîsotê de yê heye. Ev me ev bijin sayîlekê bijin şibih klasîk e. Em vana barabtir bû bedla şit hosan de. Binezava şexsiyat münasibek hebe. Te şit hosat kene ber xwe nazik in û tanik in bo serdestî ne ya sportî ye. Em jin ya şexsî ye. Barabtir ev çit hosa. Barabtir bi zava ve girêdayne münasibek hebit ya wekî bijin ya xas. Em vana deynê qayîşê teyn marka wê jî me êka hay baştir mesela eştî Swîstarê. Swistar her markeka Swîsrî ya baş baş e. Bihayê wa îhtimal 800 dolareka naborin. Ma di vîsta yani 70 80 heta sedeka. Û ya hey piçekê taniktir. Ev ya ew diya wisa ya hey jî taniktir. Ev her duk baş e. Ev jî ne jengê digire ne reş bir ne av çilê ayî min gelek. Me tek marka wê ya qezata qedîm û heta vê gavê me heye. Ya qedîm bit me hindek orientê tên. Ev ew diya heniye. Ev ev diye te bijnê bijnê orient dêwelî ve otomatîk e bê patirî şol ketin. Ama li ser hereka destî. Bica rengê tu tên spiya hey, qehwaya hey, nîliya hey. Ev citizen ev vê gavê bi 154 dolaran e. Sera wê ya ser nivêsa. İşgal nekevî te tê de badem te gotî hereka destiye. Ne ne. Uca ke meselen hetî maleş 12 saeta pêvetir danitin mümkün e bi rawse çünkü evê hereket bi. Ama daimel destî bi. Daimî destî bi. Bê rastiya. Ama gel danat male 5 saet heta 12 danit el mal dê rawestete. Me saykojiya hey û citizen. Vêrê. Ew jî şikevnan evet wextî da wextî pêşmergatiyê salê berî heştê hingêş ev rast hatin me digot îş tirka wara wastayê wêrê hatin rêk û rêbar rexê me digirtî bûn. Barabtir ev her du markê tenê û sayko ev eş wêrê hatin. Ev ê dişê mebcekê ser wî avê ev çi corek e? Ev e citizen yabanî ye. Ev e saeta mîl û ya dîjîtalî û wek bijin derecet heraretê û çit xosa jiyê tê de û taymerê tê de. Yani ya biçî ya xefîf e ev çemiyê tê de. Marka diya me hey ya ber niyas ev me li vêrê hey bijnê wîner. Ev jî ca rengê tu yê tey qehwayê hey, nîliyê hey, reşê hey, helîbiya hey yani vê gavê reng teqrîben xirê tey. Xosa. Ev jî Swêsriyê baş baş in. Ew barabtirî Barabtir barkema ve hesabê cihêlan e. Yani ev bijin 20 saliyê heta nêzîkî çilê 45 jî ev vê gavê vê dikene destê xwe. Eh. Şêwazekê sportî ew ya law law. Ew her sê tiştê tê de şûrken mesela şehriye, yewmiye, saeta 24 ye. Ew çi welatekî ye? Swêsriye. Em bijnê Wîner. Lacoste me ya hey, Armani me ya hey, Polo me ya hey, Dieselê hey. Lacoste û Polo çawa? Ev bahrabtir baş in. Modelê de serdemane ev marke ne bes saeta çêdiket. Bên xweşiya çêdiket, cilka çêdiket ev ya berfireh e gelek. Me heyn niyet iştî Casio'yê ya hey zincîre spî ya hey zincîr nefsî wê bijin reşa hey spîya hey miteem vê gavê li gelekê hatîn zer û spî li gelek ev stayla ji vê gavê ya hey bronz wekî em bijin tî sifrî tê sorin ev marka Casio hosa tê me marka diya hey berberî mesela û me ya hey Versace Versace bêjnê ev deka xas e ve afreta vedgire me ya hey Mona Lisa me ya hey Kortî Bêr me ya hey mesela Longines me ya hey Diamond Rinî hindek markin berfireh e geleka warekê berfireh e. Vê gavê mesela me ya hey Berberî Versace ev e yê eslî ne û baharabtir ji hetîmal e. Ji 500 dolar heta 3000 dolara ya hey ev market hene Versace hey Berberiya hey polîsa hey Berberî ha vê tenê ev stayl wê xas e barkel vêrê kirî ya min daye heta 5000 dolara 4000 dolara jî adiya kirî. Bes ew mesela marka ştî Longines elmas tê da Rado elmas tê da ew me hindekê teyn Market alemîne ştiyê zalama bica nîsayî hindeka zêrê tê da hindeka elmasê tê da. Ew me tên ev Versace me nefsî wê ya hey elmas tê da. Marke hesabê ya me bi xwe ye mijnê Diamond Dor. Me ya çi kirî hêzir tê da kirî elemê Kurdistanê û xerîta Kurdistanê. Ew me ya daye çêkirin hesabê. Me zincîr jî ya hey û îhtîmal e me qaî jî hebitin hosan. Eh. Ew dijîn yani ya xomalî ye. Ya xomalî ye û biz dibêjin bo afretê hatiye çêkirin. Belê heye ya zelamî. Ya zelama jî me îhtîmal e hebit vê gavê ew jî hey belê. Baş ez ê xwarineke geliyê biyanî ya me çend e? Ya me vê gavê ev 35 45 hezar heta 35 hezaran tu û ya baş e jî. Eh. Metliyê nîzerê wê naçit îhtîmal e salekê heta du sala xweş dimînitin. Rojane jî îstîmal ket. Ya baş e. Av û tişt heke biçek parêz baş e. Wele naçitê. Bu dest û çav şîştinê çi tu say sivik naçitê. Eh. Ya afreta tiştekê nazik e ya can. Bahra Pitêr em bêjîn evê dibine bîk hesabê e ser cilkê bîka tên mumeyez an cilkê kurdî xas e. Eve hosa bahra Pitêr bi wa têne. Çendê ne bazarê de? Bazar wan evê tenê ji 55 hezara heta 30 hezara 25 hezara jî yê tên. Me corekî dî heye ji va baştir. Bijnê Smoys ew jî xelîcî ne. Zeratiyê wê teqrîben heta du sala nêzîkî sê sala jî pitir hetimal dîf çavdana xwe danê dimîne. Ew ê şolê mesela ke rîha hind lê neket an dest xwe bi tawê to sabîna piçekê jî dîr ket lê xwe gelek girin. Ke wa tişta gelek îstîmal ketin û li destî bit yimkîne zîtir ew dî bitin. Ev e ew mawadê di nav da. Bo dest û şîştinê belkî bes em cara ya nazik em vê jinê neke tabi ama ihtiyaten em wergirîn. E. Heke wek nivêsanê ya heta hedekî ya mezbît. Bes heke neket avê da baş çike ve baharabtir yê caniyê ne. Baharabtir yê canî. Ev dem ji mêrî tenê yê afireta ne market ki bijin berniyasın alemê. Ev me teyn Tiştê tîsotê hema be kamil kamil zêr e. Zêr e û elmas e û sedef jî yê tê de. Ev ê tenê me ya heyve meselen 5600 dolaran e. Xir zêr e û marka Tîsot Swîsrî ya eslî ye. Me ya hey ya heta 200 300 dolara jî bê zêr ji vê markê. Me ya hey jî tiştî Longines meselen zêr e û elmas jî yê tê de û sedef jî. Ev ê tenê Meselem 4300 dolaran e. Jovial ew ji her markeka Swêsrî ya eslî ye. Fetil elmas e û ji nav da jî elmas e. Ev e afret jî kene destê xwe û wekî bijin zelam jî kene destê xwe. Ev e cihêl bo kêr têt. Ya stayleke mezin ev ê gavê teqrîben ew nemaye ev e ya afretan ev e ya zelama teqrîben her du kene ber xwe. Vê gavê afret me axlebeyê zelama kete ber xwe ya Gavê bûye ev modêl e. Ku heke bo yek marke bahra pitir. Em bijîn Tissot, Lacoste, ev market ne gelek e. Em bijîn 200 300 dolar rojane teqrîben ev firoşî. Eva dî şîrotî ye. Ev jî her Swêsriya eslî ye. Êt heym belê em ne bi me te nînin. Ya heya biriya mal mesela ya sehkiriyê li vêrê zî an ya bilez ya hilbijartî ya biriya mal. Şêwazê wî bi dilî nebûye, an ya îna bi xwe bedil kirî, an ya zivrandî. Heke ne îstîmal kiribit em şên bû, heta hedekî ew dî bike tesahilê. E. Warke ji dil de xweza serkeftinê ewil bo kenalê Badînan satken. Li tewfîqa hev detin. Ya xelkê ez hîvî dikem ku wekî dibêjin ev milmilanê ye nemînit. Hema tifaq hebit û pêk hebûn. Xweza ji Xwedê dikem û Serkirdê me ku dewletbûnê rabigehînî hindek tenezilê bikin, ji hinde mensiba ji hindek ew diya dewletbûnê rabigehînin bes e. Bila çawa li vî miletî jî bitin. Ez mexdûriya kete nav xelkî de. Piçekî hindek tenezila bikin em gehîne çeqekê baş heta bêjim ya geştiye hedekê wisa bi cemam xwe êko du bigirîn bes e.